Niha fotoğrafekî me heye em 10 saniye li fotoğraf mêze bikin paşê em livirin. Bi taybetî 10 saniye bê rawestan em ê lê mêze bikin. Ev fotoğraf li girtîgeha Binyan a Kayseriya Tirkiyeyê hatiye kişandin. Kesa di fotoğraf de jî girtiyeke Kurd bi navê Yaprak Taşçı ye. Serê pêşî ji xwe problemek kesek bi navê Yaprak Taşçı Kurdeke di girtîgehê de be. Ev ji xwe problem e. Lê em bê yekê fêm dikin ji ber ku bi hezaran Kurd girtîne. Heta vir belkî normal bixuye. Jê wêretir heye ku mijara me ya îro jî ev e. Çendek berê malbata girtiyekî formayeke Amedsporê şandibû girtîgehê li pişt jî hebûn nivîsandibû. Girtîgehê ew forma negirt hundir bi paş veşan. Bifikirin Amedspor tîmeke fermî ye li Tirkiyeyê, di nav TFF'de ye, dilîze lê formaya wê nakeve girtîgehê. û îro ev fotoğrafê ku îro mijara me ye, fotoğrafê Yaprak Taşçı. Li vir tiştekî cuda çêbûye. Yaprak Taşçı formayekê xwestiye ji xwe re, formaya Amedsporê. Ew forma jê re şandine malbatê. Keçikê li xwe kiriye li girtîgehê û bi wê fotoğrafek kişandê ku bişîne mal ji bo malbata xwe. Li girtîgehan mafê girtiyan heye ku dem fotoğrafê bikişînin bi destûra îdareyê û wan fotoğrafaniyan ji wê fotoğrafê ji malbatên xwe re bişînin. Yaprak Taşçı jî ev yek kiriye. Tam mesele jî li vir dest pê kiriye. İdareya girtîgeha Binyan a Kayseriyê bi sedema ku ne guncav e, ew fotoğrafê Yaprak Taşçı yê orjinal ji malbatê re neşandiye. Çi kiriye? Di wê fotoğrafê de ew logoya armaya Amedsporê jê birine. Yani di bilgisayarê de, di kompîterê de, di bernameya Photoshopê de ew logo jê birine û bi vî awayî ew fotoğraf şandine ji malbatê re. Ev fotoğraf anha me nîşanda. Bifikirin zihniyeteke li girtîgehê ji fotoğrafeke jî ditirse, ji logoyekî jî ditirse, wê logoyê neguncav dibîne. Ji zihniyetek wisa re tu yê bikaribî çi bibêjî? Kulûba ku formaya wê çûye wê derê ji kulûbeke fermî ye û dema ew forma çûye wê derê dîsa jî îdareyê derbas bûye û îdarê ew forma qebûl kiriye. Lê fotoğrafê li gel Yaprak Taşçı qebûl nekiriye. Gotiye ev logo wisa çênabe em ê jê bibin û bi vî awayî em ê fotoğrafê bidin malbatê. Ev fotoğraf bi vî awayî dane malbatê. Ev zihniyet neguhere, zehmet e. Li dinyayê belkî zihniyetek wisa tune hebe. Heta anha nehatiye bîhîstin girtiyeke li hemû dinyayê li girtiyeke formayeke li xwe kiribe, fotoğrafek kişandibe, xwestibe ew fotoğraf bişîne ji malbata xwe re û îdareyê ew logoyê formayê jê biribe.